Hevrê şerê Şêx Meqsûd şerê berxwedanê ye, şereke ku gencên me dijî van tundrewên îslamî yên cûlanî paşmawên Qaîde û Daişa yê şerê xwe dikin. Serkeftin behra wa ye. A nûke ev mehela hinda biçîk eger bête girtinê jî eger şer jî nemînî bes wan xwe îzbat kir ku ev roja pêncê ye şerê xwe dikin beramber vê hêzê. Her wisa min vêre ez hez dikim ser mîdya erebî bavim. Mîdya mîdya Siûdî ya Îmaratî ya Qeterî û her wisa ya Tirkî. Ewan komeleka kenalên televîzyonê tên ew kenal bi hemî hêza xwe dijayetiya miletê Kurd dikin, dijayetiya gelê Kurd dikin, bi hemî hêza xwe piştgîriya Cûlanî dikin. Hindek kesên tundrewên haqidên ser Kurdan tîne ser wan kenala. Dî êk ji wan kenala min dît kesekî digote Kurda hîn cirsûm in, mîkrob in û derbas bûn kenalê wan. Yanî ew jehra ew dirêjin ji wan Mûşek û gulnên top û debaba kêmtirîna ew ê li Şêx Meqsûd didin. Vê re bo min tiştekê zor giring heye em divê bizanîn. Sunnên Ereb bi rastî nabine hevalên me Sunnên Ereb. Neyet Iraqê û neyet Sûriyê û neyet Neyet Xelîcî û Siûdiyê. Eve dijminê sersextên gelê Kurd in. Mêjûyê ewa îzbat kirî. Berê xwe de ev hereket radîkalên îslamî çi Qaîde bî, çi Daîş bî, çi Cebhet Nusre bî, eva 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 Colanî heyî nûke serokê Sûriyê. Eva dijminekî heyî ew jî dijminekê Veşartî bêjnê Kurd û dijminê we ye eşkera ku direwa dike ne dijminê wan e Îsraîl û Amerîka ne belku ev e nokerên Îsraîl û Amerîka ne û dijminê sersextên Kurdan e. Evan şêwazekê dî divên gelê Kurd ji nav bibin. Hizbên qewmiyên yên sosyalist li nav wan welatên Ereb feşel îna wek Hizba Be's û û hawşêwên wan ku vî miletî ji nav bibin. Nûke bo me bi navê Selefiya û bi navê Ixwaniya hindek hizbê çêkirîn, hindek grûpên terorîstiyê çêkirîn bi de'ma Enqere û Siûdiyê û Qeter û Îmaratê da gelê Kurd ji nav bibin. Helbet Sunnî Erebê Iraqê jî amade ne ku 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 dijayetiya Kurda bikin bi varêka bes ew quwet nîne û û ew hêz nîne ku ku bişên tiştekî bikin. Eger ew ne ew gelek xirabtir ji Colanî. Vêre em divêt em bizanîn em divê têbigihîn ku Sunnên Ereb beşekê mezin e nabêjim hemî hêşta mejiyê wan mejiyekê jehrawiye dijî miletê Kurd. Mejiyê wan yê tijiye ji hiqdê beraber gelê Kurd. Ew ê Erebî dizanin eger bişên du sê saetan bes sehkere mîdya Erebî ka çi jehrê direjê dijî miletê Kurd ka çi dikin. Lê em bi wa diyar dikeyn û bo dost û dijminan jî diyar dikin ku ew berxwedana El Şêx Meqsûd hey ji berxwedana Kobanê kêmtir nabît, Kurd dê bi ser kevin. Ew hêza tête wan nêzîkî 70-80 hezar kes in, ew xwe hemî li Şêx Meqsûd 400 çekdarê tên, 400 kesê tên sîlehê biçîk yê vê xebatê dikin, eva roja çarê ya pêncê berxwedana xwe dikin. Û eger ew mehelle jî bikevît jî ez ez nakeme şikestin belku ez ez vê bi serkeftin bînim ji ber ku wan serkeftin tomar kir wextê dihî pasêt wa înoyê ku bi çiletê de xwe radestî wan bikin pasêt wan bi vala vegeriyane ve û eva gotê em dê berxwedanê keyn em dê şerî keyn em ew nînîn ew ê çilet pasa de û xwe radestî hewa dikin. Ji evro pê ve, ji vê noqtê pê ve, ji vê saetê pê ve eger Şêx Meqsûd kevîte destê wa jî da, destê dijminî da, ez şikestin nabînim ji ber ku ewan 400 kesa Şerekê mezin kir, berxwedan kir, her çende li Eşrefiyê xiyanet nehate kirinê, ji wan wê ji wê eşîreta Ereb ew li gel wa da û radestî Sûriyê kir. Lê eger nûkene mînît jî. Ez tebîî bîrim em xwe têk nedeyin ji ber ku ewan her çi hêzek heye bi kar îna û şerê xwe kir û berevanê ji xwe kir. Dest xwe şêr wan dikeyin û ez bawer dikim serkeftin dê bîte behra wan û mirin û serşorî bo van grûpên îslamîya tundrew bi serkêşiya Siûdî, Qeter, Îmarat, Enqere. Eve dê rojek hêt, ez hê ez li vêre bi hewa hemiya jî dibêjim. Dê rojek hêt ew xelîc dê bîte agir. Ew nefta li wêrê dê wa hemiya sojît. Ji ber ku ew ew jehra ew tirêjne deverê hemiyê. Bê bac naçît, bê bac naçît û dê welatê xwe bi destê xwe û agirî berdenê. Bibînin di xêr û xweşiyê de.